Sara Tasnîm hatibû mecbûrkirin ku ji hevtemanên xwe zûtir mezin bibe. Dema ku ew 15 salî bû, bavê wê ew da zilamek bi 28 salî. Bavê min destê xwe dikir nav hemû tiştî. Ew bi awayekî bingehîn mîna grûpekê ye. Ez difikirim ew ji olê Îslamê cuda ye. Wekû jin rola te ye ku tu bi tenê jin bî yan jî dayîk. Tasnîm ku ev nava bikartîne ku bo nasnameya xwe biparêze, got ku ew bi giyanî bi wî zilamî re zewicî bû û ji malbata xwe hatibû girtin. Em ji welat derketîn û vegeriyan welatek din ku ew ji bingehîn ji wê derê bû. Piştî şeş mehan ku temenê min 16 salan bû, ez ducanî bûm û em vegeriyayn. Ez bi qanûnî li Reno zewicî bûm. Ez bi rastî gelek xemgîn bûm. Tenê dihate bîra min ku zarokên hevtemenê min de diçûne debistanê û ez difikirîm min dixwast ez yek ji wan zarokan bim. Tecrübeya Tasnîm di nav Amerîkayê de ne yekane ye. Li gor lêkolînek ya deneyan ya rapirsina Büroya Sermijartin ya Civaka Amerîkayê ji 2010 heta 2014 78,000 zarokên Amerîkî ku di navbera 15 û 17 salî de gotine ku ew zewicî ne. Ev pirsgirêk e, ji ber ku ew renge qonaxa amadeyî derbas nekin û 31 ji sedî ji wan dikevin jiyana hejariyê de û ji bo keçan saxlemiya wan dikeve di metirsiyekê de, ji ber ku ew di temenekê biçûk zaroka tînin û jiyana wî zarokî dibe metirsiyeka mezin. Lêkolîn her wiha ji bo zewacên zarokan nîşan dide ku Amerîka ji welatên din cudatir e. Kurên genc di temenekê biçûk de jiyana hevjîniyê pêk tînin. Lêkolîn nîşan dide ku hejmareka mezin ên zarokên ji ziyandiya Amerîkayên Hîndî û Çînî zewcandî ne. Îhtimala zewcandina zarokên penaber ji îhtimala zarokên ku li Amerîkayê bûne zêdetir e. This is not unique to any one religion. Ev ne tiştekê nû ye di olan de. Pêkanîna jiyana hevjîniyê ya zarokan tiştek e ku li seranserî cîhanê çêdibe. Lê jimara bilind ya zarokan ji malbatên Amerîka Latînî, Rojhelata Navîn û Rojhelata Asya tên. Her wiha zarokên ku dayik û babên wan li Amerîka ji dayik bûn, ji asta qebûlkirinê gelek bilindtir e. Tasnîm dayika du zarokan bû ku berê ku kanî be mêrê xwe berde. Min bi rastî hest dikir ku wekî ez hatibim dizîn. Min hest dikir ku ez ji perwerdeya xwe hatime dizîn û heta îro şer dikim ku perwerdeya xwe vegerînim. Di temenê 37an da zarokên wê mezin bûne û ew di demekî dawî de carek din zewiciye lê gihîştina vê astê rehet nebûye. Piştî destgirtina azadiya mirovek, te re tun neye ku hûn wê mirovî nû ve de ava bikin. Lêkolîner dibêjin ku dibe ku çîrokên rizgarbûyan dikare alîkariya civakê bike ku bo têgihîştina bandorên zewaca temeniyên gelek biçûk.